Dema xweş be bînerên hêja îro 22 Hezîran 12 ji rojan jî roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê bînerên hêjam îro ji Efxanistanê dest pê bikin erteşeke bihêza 6.1 li rojhilatê Efxanistanê de li gorî daneyên fermî heta niha herî kêm 950 kesan jiyana xwe ji dest daye û nêzî 1500 jî birîndar bûne. Li gorî daxuyaniya Navenda Lêkolîna Jeolojîk ya Amerîkayê erdhej li wîlayeta Xost a dikeve aliyê sinorê Pakistanê çêbûye. Ev erdhej bi hêza 1.6.1 pêk hatiye û bandoreke giran li herêmê kir. Rêyadarên Wezareta Karê Hundirîn li Efxanistanê eşkere kirin ku ji ber erdhejê herî kêm 950 kesî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha nêzî 1500 jî birîndar bûne. Weke din bi sedan xanî jî hilweşiyane. Ji ber ku jimareke zêde a mirovan di bin xirabeyan de mane, fikar hene jimara miriyan zêdetir bibe. Serokê Desteya Rêveberiya Karasatan Miheme Nesîm Heqanî anî ziman ku erdhejê bandor li wîlayeta Paktîkayê kiriye. Ajansa Nûçan ya Efxanistanê jî ragihand ku ji ber erdhejê li wîlayeta Paktîkayê herî kêm 90 xanî hilweşiyane û bi dehan kes di bin kavilan de mane. Erdhej li Pakistan û Hindistanê jî hate sehkirin. Rêveberiya Srî Lanka nekarî çareseriyê ji krîza aboriya li welat re bibîne ji ber vê yekê peşkîla xwe avête erdê û têkçûna aboriya li welat ragihand Serokwezîrê welat got Ekonomî têk çû, em êdî nikarin pereyên ji bo kirîna petrolê ya ji derve jî bidin. Bi mehane li Sri Lankayê krîza herî dijwar ya aboriyê heye. Elektrîk qut dibe, sotemenî nayê peydakirin. Bênirxbûna pereyê welat jî rewşa heyî kambaxtir kir. Herî dawî rêveberiya welat derket pêşiya çapemeniyê û îflasa ekonomiyê ragihand. සංශෝධනය සකස් කරගෙන යනවා. Serokwezîrê Sri Lankayê Ranil Wickremesinghe di axaftina xwe ya li parlamentoyê de anî ziman ku aboriya welat bi tevahî têk çûye û wiha got, Sri Lanka ji kêmbûna sotemenî, gaz, elektrîk û xwarinê wêdetir bi rewşeke cidî re rû bi rû ye. Ranil Da zanîn ku ji bo pereyê îtxalata naftê jî nayê dayin û diyar kir ku hikûmetê şansê xwe yê paşvexistina krîzê ji dest daye. Li welatê ku di dîroka xwe de bi krîza aboriyê ya herî mezin re rû bi rû maye, di dawiya meha Adarê de piştî qutkirina elektrîkê ya rojane 13 saetan çalakiyên şermezarkirinê zêde bûbûn. Nehê Gulanê di navbera xwepêşandêran ku li derdora Ofîsa Serokwezîrtiyê kom bûn û alîgirên hikûmetê de pevçûn derketibû û li paytext Kolombo yekîneyên leşkerî hatibûn bicihkirin. Piştî zêdebûna zextên muxalefetê, Serokwezîr Mahinda Rajapaksa di nehê Gulanê de îstîfa kir û kabîne hate betalkirin. Serok Kutbeya Rajapaksa di 12 Gulanê de Ranil Wickremesinghe ku berê sê dewran serokwezîr bû, weke serokwezîr tayîn kir. Piştî tund û tûjiyê li seranserî welat qedexeya derketina derve hat ragihandin. Hikûmetê ferman da ku her kesê ku di dema xwepêşandanan de zirar bide milkên giştî an kesên din wê bibe armanca leşkeran. Bi gotineke din, hikûmetê fermana bikaranîna çekê da leşkeran. Di xwepêşandanên ku li gelemperiya welêt belav bûn de, parlamenterê partiya desthilatdar û du polîs jî di nav de heşt kesan jiyana xwe ji dest dan û 250 kes jî birîndar bûn. Welatiyên Sri Lankayê niha bi kêmbûna sotemeniyê, qutbûna elektrîkê û zêdebûna bihayên xwarin û veguhestinê re têdikoşin. Mîrê Erebîstana Siûdî Selman beriya serdana xwe ya Tirkiyê bi Serokê Misirê Sîsî re hevdîtinek pêk anî. Riyadê soza wê berhemanîna wan ya navbera her du welatan bigihîne 30 milyar dolarî da, niha jî Mîrê Riyadê li ser riya Enqereyê ye. Mîrê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman ku li Misirê re peywendiyeke wî hebûn, beriya serdana xwe ya Tirkiyê li Qahîrê bû. Mihemed li wir soz da ku bi milyaran dolar razemeniyê bike. Wezîrê Daîreyê ya Erebistana Siûdî Mecîd Bin Abdullah El Kesabî ragihand ku her du welatan 14 peymanên berhem anînê yên bi buhaya heft Bihnok heft milyar dolarî îmze kirin. Hat ragihandin ku di nava peymanan de projeyên di warê binesazî, enerjiyên nûjen û pîşezaziya dermanan de hene ku piraniya wan sektora taybet e. Di navbera operatora santrala elektrîkê ya Erebistana Siûdiyê Aqua Power û şîrketa elektrîkê yê dewletê ya Misrê peymaneke yek bihnok pênc milyar dolarî hate îmzekirin ku tê de avakirina santrala bayê jî heye. ونأمل في أن تسهم مخرجات المنتدى في إيجاد الحلول الفعالة. Di daxuyaniyekê de ji aliyê Ofîsa Serokkomarê Misrê Ebdulfetah Sîsî ve hate dayîn de hat destnîşankirin ku her du lîderan li ser çend mijaran şêwirîn. Tevî peywendiyên girîng yên navbera her du aliyan, serdana Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Joe Biden ya meha bê bo herêmê pêk were jî hate nîqaşkirin. Biden wê di çarçoveya gera xwe ya Rojhilata Navîn de 13 û 16 Tîrmehê serdana Îsraîlê, Şerîeya Rojava û Erebistana Siûdî bike. Di serdana li Riyadê de wê beşdarî lûtkeya ku Erebistana Siûdî mêvandariya welatên Konseya Hevkariya Kendavê û her wiha serokên Misr û Iraqê bike bibe. Di daxuyaniya hevpara ku piştî hevdîtina Selman û Sîsî hat dayîn de hat diyarkirin ku Erebistana Siûdî wê li Misrê ji bo berhemanîna 30 milyar dolarî xebatên xwe birêve bibe. Derbarê van xebatan de jî agahiyên zelal nehatin bidestxistin. Selman piştî ku ji Misrê çû Urdunê piştî hevdîtina bi qiralê Urdunê Abdullahê Duyemîn re berê xwe da Tirkiyê. Li gel destwerdana hêzên cîhanî ji şerê li Ukraynayê çar meh in bi dawî nebûye. Hate ragihandin ku ji herêma Xarkovê ji ber êrîşa hêzên Rûsyayê 15 sivîl hatine kuştin. Li aliyeke din dozgeriya Ukraynayê jî îdia kir ku ji roja destpêkirina şer ve 324 zarok di encama êrişan de jiyana xwe ji dest daye. Di vê navberê de jî topxaneyên Almanyayê doh gihiştin ber destê leşkerên Ukraynayê. Şerê li Ukraynayê dikeve meha xwe ya pêncan. Heta niha ji ber êrîşan 25% xaka Ukraynayê ketiye bin kontrola hêzên Rûs. Ji her du aliyan ve bi dehezaran kes hatine kuştin. Wekî din bêhtirî 15 milyon Ukraynî ji cih û warê xwe bûne. Li hemberî vê encama giran hewldanên di bin navê çareseriyê yên hêzên rojavayî jî bê encam mane û ji ber vê çendê rojane nûçeyên êrîşên nû têne belavkirin. Herî dawî rayedarên Ukraynî ragihand ku li herêma Xarkovê ji ber bombebarana hêzên Rûs 15 sivîl hatine kuştin. Bi êrîşa li dijî bajarê Xarkovê re careke din mijara sivîlan ket rojevê. Lewma heta niha ji hêzên leşkerî zêdetir zerar li sivîlan bûye. Beriya niha jî hatibû eşkerekirin ku ji roja şer dest pê kirî 324 zarok di encama êrîşên Rûsyayê de hatine kuştin. Di vê navberê de jî li rojhilatê welat jî şerê di navbera hêzên Rûs û artêşa Ukraynayê dijwar e. Serokê Ukraynayê Zelenskiy rewşa dawî li herêma Donbasê bi van gotinan pênase kir. Bi rastî jî rewşa leşkerî ya Luhanskê kampax e. Dagirker bi dijwarî êrîşî me dikin. Em li bendê ne ku hêzên cîhanî hê zêdetir çekên pêşketî ji me re bişînin. Ev banga Zelenskiy piştî şandina alîkariya leşkerî ya Almanyayê hate kirin. Bi vê banga Zelenskiy re, Wezîrê Parastinê Ukraynayê Oleskiy Reznikov eşkere kir ku topên Onos ên ji aliyê Almanyayê ve hatine şandin gihaştine wan. Topên behsa wan têne kirin yek ji çekên herî pêşketî yên Almanyayê ne. Ev top dikarin hedefên bi dûrahiya 40 kîlometre bêbandor bikin. Belê her di vê navberê de Tirkiye û Rûsya ji bo derxistina genimê Ukraynayê yê di nava danûstandinan de ne. Moskowê ragihand ku wan li ser derxistina genim ya danûstandinên di navbera wan û Tirkiyeyê de li hev kiriye. Hate hînbûn ku civîna bilind a çaralî ya ku tê plankirin ku stokên genim ên li Ukraynayê bigihêjinin bazarên cîhanê wê di nava deh rojan de li Stenbolê bê lidarxistin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê piştî civîna doh ya Tirkiye û Rûsyayê ya li Moskowayê daxuyaniyek da. Wezaretê diyar kir ku aliyan li hev kirine ku ji bo derketina bi ewle ya keştiyan ji benderên Ukraynayê û hinardekirina genim danûstandinên xwe dewam bikin. Wezaretê hevdîtina navbera şandên di çarçoveya xebatên derxistina bi milyonan ton genim ku derketina wan a li benderên Ukraynayê hate astengkirin nirxandin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê got, Şandên Rûsî û Tirkiyê li ser dewamkirina şêwirên ji bo derbasbûna keştiyên ewle û hinardekirina genim ji benderên Ukraynayê yê li hev kirin. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Tirkiyê de hatiye weşandin, wê di civîna lûtkeya li Stenbolê de Tirkiye, Rûsya, Ukrayna û Neteweyên Yekbûyî amade bin. Bilê rejîma Îranê dest ji darvekirinê bernade Neteweyên Yekbûyî têkildarî darvekirina li Îranê rapora ku amade kiribû eşkere kir. Li gorî raporê di nava sê mehên destpêka salê de 105 kes li Îranê hatine darvekirin. Di qada navneteweyî de rêveberiya Tehranê rastî bertekên tund tê. Ji ber biryarên darvekirinê yên li welat, rêxistinên mafên mirovan bertekan nîşan didin. They cannot be applied selectively. Li gorî rapora Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres, Di navbera yekê çile û bîstê adarê de li Îranê herî kêm 105 kes ku piraniya wan ji komên hindîkayî nehatine îdamkirin. Ji daneyên ku hatine parvekirin tê xuyakirin ku jimara kesên hatine darvekirin yên sala 2022 wan wê zêde bibe. Contribute to the achievement of many of the Sustainable Development Goals. Cîgira Komîsera Bilind a Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî Neda El Naşif li pêşiya Civata Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî li Cinêva Swîsre axivî û îdamên li Îranê şermezar kir. Neda El Naşif got, Sekreterê Giştî ji zêdebûna îdamên ku ji ber madeyên narkotîkê jî di nav de ye gelekî bi fikar e. El Naşif diyar kir ku cezayê îdamê li Îranê di tawanên ne giran de biriyên ku li gorî pîvanên dadgehkirina dadmendane nayên sepandin. berdewam e û got, 52 kesên ku bi tohmeta madeyên hişbir cezayê darvekirinê li wan hatibû birîn, adara borî ji bo darvekirinê şandin girtîgeha Şîrazê. Di rapora ku îşaret bi daneyên ji aliyê saziyên sivîl ve hatine berhevkirin dike de, hat diyarkirin ku di sala 2020 an de li Îranê 260 kes hatine darvekirin. 2021 an jî 14 ji wan jin herî kêm 310 kes hatin darvekirin. Li parzemîna Asya dema barîna baranên Mosunê ne ji ber bandora dijwar ya van baranan li Hindistanê ku jimara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihişt 131 kesî li 36 herêmên Asamayê ji wan Suhidwan ku nêzî 5 milyon kes e heta niha ji van baranan bandor bûne her wiha li Çin û Bangladeşê jî rewş heman e. Li parzemîna Asya baranên Mosinê bi xwe re wêraniyeke zêde aniye. Li eyaletên Assam, Meghalaya û Arunachal Pradesh ên bakurê rojhilatê Hindistanê hejmara kesên ku di lehî, şemitîna axê û qezayên ji ber barîna Mosinê pêk hatin de jiyana xwe ji dest dan, derket 131 an. Li gorî nûçeya Hindistan Times, barana zêde di bin bandora demsala Mosinê de li her sê herêmên navborî bandoreke zêde kiriye. Li 32 ji 36 navçeyên Assam çar bêhnok heft milyon kes ji ber lehiyê bandor bûne. Ji 36 herêmên Assamê 32 ji wan ku nêzî 5 milyon kes lê ne ji lehiyê bandor bûne. Li Bangladeşê jî rewş heman e. Barana ku bû sedema lehiyê şert û mercên jiyanî zehmet kiriye. Wezîrê Îdareya Afatê û Alîkariyê yê Bangladeşê Anamur Rahman ragihand ku ji herêmên Sunamganj û Sylhet ên ku herî zêde ji baranê zerar dîtine nêzî 100,000 kes hatine veguhestin. Her li heman herêman çar milyon jî asê mane. Hat diyarkirin ku barana Mûsinê ya ku ji hevdê Hezîranê ve dibare herî zêde bandor li bakur û bakur rojhilatî welat kiriye. Hat ragihandin ku hejmara kesên di lehiya ku ji ber barana zêde pêk hat de jiyana xwe ji dest dane derket 27 an. Li herêmên navîn û başûr ên Çînê dawiya biharê bi destpêka havînê re baran gelekî dibare. Dibistanên li wîlayeta Guangdongê kirin navendên stargehê yên demkî û bi sedan kon li qada sporê hatin danîn. Li herêma Guangxi ya li başûr jî ji sala 2005 an û vir ve barana herî zêde bariya. Li gorî medya xwecihî şêniyên herêmê bi botan hatin veguhestin û qadên xwecihî di nava heriyê de man. Li rojhilat jî li wîlayeta Fîjwan a li pêşberî girava Taywanê ji destpêka mehê û vir ve zêdeyî 220,000 kes ji bo tedbîrê ji herêmê hatin veguhestin. Baranên Mosinê yên ku di mehên Hezîran û Êlûnê de li Asyaya Başûr bi bandor in, her sal bi taybetî li Hindistanê dibe sedema felaketên xwezayî û qezayên mezin. Li cîhanê masiyê herî mezin yê ava şîrîn hate girtin. Masîgirên Kamboçyayê masiyê ava şîrîn yê 300 kîlogram û nêzî 4 metreyan dirêj e girtin. Li Kamboçyayê masiyê ava şîrîn yê 300 kîloyî ku tê texmînkirin li cîhanê yê herî mezin e bi toran hate girtin. Masîgireke li girava Koh Prah ya li çemê Makong yê di cîhanê de çemê herî dirêj yê duwazdemîn e masî girt. Çemê navborî di nava xaka Çîn, Laos, Tayland, Kamboçya û Viyetnamê re derbas dibe. Masiyê ku tê texmînkirin yê herî mezin yê ava şîrîn yê cîhanê ye 300 kîlogram e. Dirêjahiya wî bi qasî çar metre û pehnayiya wê jî bi qasî du metre û 200 santîman e. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.